Silav roj baş, evar baş evanno, evidarım herkes başe. Beriku dest bi bername bikim, îro tijiye, îro gelek têrû tijiye, dewlemend e bernameya me. Ez hema dengê xwe kontrol bikim, her tij baş e, deng baş tê we. Ez vê derê de nizanim eger deng baş be, ji kerema xwe re ji min re bêjin, ka ez dîsa li derê binêrim, temam e bi vî şeklî. Eger her tiş li gorî dilê we be em hema dest pê bikin. Ez li bendê me ku heval werin ji me re bêjin, ez hinekî li peyamê we binêrim. Hevalo çawa ye deng? Bi vî şeklî bes e. Eger hûn bibêjin deng xweş e em hema dest pê bikin ji kerema xwe re. Tamam. Li bendê bin ez ê îro di nîvê bernamê de basa tekiliya Kurd û İsraîlê bikim. Aliyê stratejîkê meselê giringiya wê bi çavê İsraîlê. Tekiliya Kurd û Tirkan biborin tekiliya Kurd û İsraîlê ji bo İsraîlê çi qas giring e, çi qas stratejîk e. Ez ê basa wê bikim. Eger hûn amade bin em hema bi ew ê dest pê bikin. Nû çi ye? Yekem ku min ji we re amade kim. Îro ez tenê me bültena ku min ji bo we hazir kiriye êdî hûn qebûl bikin ji kerema xwe re. Ez bi hêzên parastina gel hepekî dest pê bikim. Bilanço eşkere kiriye. Heremên parastinê yên medyayê dibêje 1045 caran hatiye bombekirin. Artêşa Tirkiya dagirker ji bejahî ve herwiha ji hewayê ve tam 1045 caran bombe li heremên parastinê yên medyayê barand. Daxuyanî bi vî şeklî ye êrişên artêşa Tirkiya dagirker ên bi balafirên şer bi vî şeklî ye roja 22-23 adarê li heremên Garê, Qadên Girêkûn, Mêranê, Girgaşê, Kanîsarkê, Zingilê 6 caran, li Metînê qada berxwedanê a Beşîlî carekî, li herema Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girêcûdê 5 caran, bi giştî 12 caran bi balafirê şer hatin bombekirin. Dîsa rojên 22-23 adarê li heremên Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girêbiharê 9 caran bi helîkopteran êriş hate kirin. Êrişên dewleta Tirkiyê herwiha bi çekên giran top obûsan jî hebûn 22 û 23 adarê li heremên Xakurkê qadên berxwedanê yên Şehîd Şerîf li gelek hereman navê wan hatiye rêzkirin. Tam 308 caran li herema Metînê qadên berxwedanê 447 caran li herema Şehîd Delîl jî herwiha Girê Amediyê Girêbiharê 333 caran bi giştî 1024 caran bi çekên giran top obûsan herem hatiye bombekirin. Wekî din ev e li Iraqê parlamenterê Iraqê Muxtar Musevî. Ez wisa zû dixwînim diçim. Ez vî hema rakim. Başê jî em ê cih bidin bilançoya qesedê hêdî em dadikevin nava meselê. Parlamenterê Iraqê Muxtar Musevî diyar kir ku divê hêzên dewleta Tirkiye ji nava xaka herema Başûrê Kurdistanê derkevin, dibêje ya ku Tirkiye dike niha dagirkiriye nayê qebûl kirin. Daxwazên Tirkiye li ser ewlekarî û aramiya welatê me metirsiyekê ciddî ye. Parlamenterê Parlamentoya Iraqê Muxtar Musevî di derbarê hebûna hêzên dewleta Tirkiye li nava xaka Iraqê û herema Kurdistanê de got Ajansa Rojnûsê eşkere kiriye ev nûçe dibêje dewleta Tirk hegemonya xwe ya li ser heremên Başûrê Kurdistanê berfireh kiriye. Ev jî li ser ewlekarî û li ser aramiya Iraqê metirsî tehdîdeke ciddî ye. Musevî got ku li dijî Tirkiye pêwîstî bi rawestandineke niştimanî heye. Divê hikûmeta Iraqê di derbarê vê mijarê de helwesta xwe zelal bike. Di dewama axaftina xwe de çi dibêje Muxtar? Tirkiye bi seroketiya Tayyip Erdogan li hember Iraqê xwedî bernameyeke xirab e. Hikûmeta herema Kurdistanê jî weke berpirsyarên bûyerên li heremê Rûdide pênasê kir. Yani hikûmeta Kurdistanê sûcbar dike ku bi dewleta Tirkiye re di nava hevkariyê de ye divê hêzên dewleta Tirk a dagirker acîlen ji heremê vekişin. Tabii Muxtar divê pêşniyaz li hikûmeta Iraqê jî bike. Dewleta Iraqê jî bi Tayyip Erdogan re di nava hevkariyê de ye û êrişên ku pêk tên bi destûra Iraqê jî pêk tên. Li Şengalê ji bo berdana endamên yê beşê meş hebû îro biborin. Şeniyên Şengalê tevê saziyên reveberiya Xweseriya Şengalê û gelê Ereb bi pêşengiya tajê meşiyan di meşê de bang li dewleta Iraqê hate kirin.
şervan yebeşi yengirti bene berdan huzanın beriya çand rojan bu yereki kavmi bu hezin Iraqi penç şervanên yebeşê desteser kirbû bin çavan hêjî natine berdan. Artêşa Iraqê her çend di encama lehevhatinê de lehevkirinê de ji herêmê ve kişiyabin lê heta niha ew endamên yebeşê nehatine berdan. Wekî din Qesedê ez ê behsa Tirkiye jî bikim. Êrişên dagirkeran dewam dikin dibêje Qesedê du dron hatin xistin di daxuyaniya navenda ragihandina ya Qesedê de hate gotin dewleta Tirkiya dagirker bi tevî çeteyên xwe doh roja duşemiyê tevahiya rojê derdora bendava Tîşrînê bi çekên giran bombe kir. Xîsara maddî li herêmê bû li vû tevgera hewayî li herêmê tevahiya rojê dewam kir. Çeteyên dagirker ên girêdayî dewleta Tirkiye bi dronan êriş birin ser noxteyên hêzên me yên li bakurê bendavê. Yekîneyên me jî ê şehîd Harûn du dronên dagirkeran xistin xwarê li herêma Dêr Hefrê jî tevahiya rojê li vû tevgera hewayî hebû. Şandeya Dem Partiyê û ya DBP li Başûrê Kurdistanê ne em hinek basa wan bikin ka arman çi ye bi kî re hevdîtin çê dikin çima tam di vê demê de pêwîstî hewcedarî dîtin ku biçin Başûrê Kurdistanê. Şandeya Dem Partî û DBP ku ji şeş endaman pêktê di çarçoveya serdanekê fermî de gihîş bajarê Silêmaniyê di nava Şandeya Dem Partî û DBP de kî hene keskîn bayîndir heye Berdan Öztürk, Ebru Günay, Parlamentera Dem Partiya Merdinê, Amîra İdarî a Meclisa Tirkiye Saliha Aydeniz heye wekî din Adalet Fidan jî têde cih digirin. Çavli rêya ku şande bi gelek sazî û dezgehan re her wiha bi gelek kesayetê pêşengên Başûrê Kurdistanê re hevdîtiran pêk bîne. Serdana Dem Partî û DBP wê berdewam bike. Ev dibêje beşekî hevdîtinên 15 Sibatê ye. 15 Sibatê hûn zanin şandeyekî Dem Partiyê çûbû Başûrê Kurdistanê. Na ev hinekî berdewama wan hevdîtinan de. Yani 15 Sibatê hûn zanin bi serokê pedekê Mesûd Barzanî re, Nêçîrvan Barzanî re, serokê yenekî Bafil Talabanî re jî hevdîtin pêkanê bûn, Mesrûr Barzanî jî her wiha. Endama Dîwana Seroketiyê yenekê Şanaz İbrahîm Ehmed re jî hevdîtin pêk hatibû û bi vî şiklî vegeriya bûn Bakurê Kurdistanê. Niha em hinekî qala Tirkiye bikin. Li Tirkiye însan di nava çalakiyan de ne girtina Ekrem İmamoğlu protesto dikin. Hejmara wan gelekî zêde ye li her derê Tirkiye wextî ku mirov bide berhev hejmara wan digêje milyonan. Lê îro Ekrem İmamoğlu bi rêya hevalên xwe ragihand ku divê di xwepêşandan û mîtîngan de ji bilî ala Tirkiye tu al û sembolê din tu nebe. Ev jî bû sedemê xemgîniyê li cem hin sazî û dezgehên ku bi sembolê xwe hatibûn meş û mîtîngê bi hebûna xwe dixwestin girtina wî protesto bikin. Lê ji vir û pêve rewş çawa dibe em nizanin. Wezîrê Karê Hundir ê Tirkiye Alî Yerlîkaleya ragihand ku di çalakên protestokirina girtina Ekrem İmamoğlu de heta niha 1418 kes hatine binçavkirin. Bi hinceta boykotkirina dersan û tevlîbûna li çalakên şermezarkirinê yên li Kizilayê operasyonê binçavkirinê hatin meşandin. Di serdagirtina malan de îro 30 xwendekar hatin binçavkirin. Her wiha gelek rojnamevan jî hatin girtin. Wekî Mînak, Yasîn Argül, Zeynep Kuray, Hayri Tunç, Gökhan Kam, Kurtuluş Arî, Ali Onur Tosun, Bülent Kılınç ew jî li Stenbolê hatibû binçavkirin. Ji aliyê Dadgeha Cezayê Sulhê ve biryara girtina wan hate dayîn. Niha ketine hepsê. Ev jî marîfetên hikûmeta îro ya AKP MHP ye. Yani ne tenê İmamoğlu û derdora wî her wiha rojnamegeran jî davêje zîndanê. Em pê dihezin ku di derbarê Kurdan de jî bi hinceta alîkarî dane PKK û KCK di derbarê 5000 însanê de wê doz were vekirin. Ev jî agahiyekê niha ketiye ajansan. Serdozgeriya Stenbolê di derbarê eğitim senê de jî lêpirsîn da dest pê kirin. Mesela çi eleqa eğitim senê pê heye. Yani ev jî çarçoveya faşîzma îro ya li Tirkiye nîşan dide.
hevseroka kêjekî besê hozat behs kiribû divan şert û mercan de di nava vê faşîzmê de pêvajo nemimkün e bimeşe dibe hikûmeta AKP were serhemdê xwe şiyar be rêlber van meselêyan bigire nekeve nava van karan faşîzma ku li Stenbolê pêk tê bandor li Amedê jî dike li Colemêrgê jî dike yani nemimkün e ku Colemêrg aram be Stenbol dibin zexta faşîzmê de be. Serdozgeriya Komara ya Stenbolê ragihand ku li dijî Komîteya Rêveberiya Navendî ya Eğitim Senê sendîkayekî mamosteyan e ya perwerdeyiyê ye roja sêşemê biryara grevê dabû di derbarê wan de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Sendîkaya Perwerde Eğitim Senê doh biryara grevê dabû di daxuyaniya xwe de çi gotibû em li hember kiryarên nedemokratîk li hemberî zext û neheqiyê ku demekê dirêj berdewam dikin li keleka xwendekarên xwe cih digirin. Eğitim Senê ragihandibû ku rojên 25 Adarê 2025 roja sêşemiyê di xwendina bilind de ew ê xizmetê nedin. Serdozgeriya Komara ya Stenbolê jî ragihand ku ji ber ku bê ku şertên qanûnî yên grevê pêk werin biryara grevê hatiye dayîn li dijî Komîteya Rêveberiya Navendî ya Eğitim Senê bi vîya we lêpirsîn hatiye destpêkirin. Yani sendîkayekî hebatê ya mamosteyan ya perwerdê nikare grev jî bide destpêkire li Tirkiye. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan çû Amerîkayê em binerin ka di tûrê wî de çi heye ji Amerîkyan çi dixwaze ew ê bi heftayê xwe Marco Rubio berpirsên din ên Amerîkayê re hevdîtina pêk bîne bi wan re bicive li gorî agahiyan mijarên wekî peywendiyên dualî Sûriye, Qesede, Filîstîn, Ukrayna di ajandayê Hakan Fidan de hene ew ê nîqaş bikin li ser ve mijaran piştî ku îdareya Trump dest bi erkê xwe kiriye ev ziyareta ewil e ku ji Tirkiye diçe. Hakan Fidan li ser navê Tirkiye diçe Amerîka hevdîtina pêktîne. Tabî yek ji armancên Hakan Fidan ew e karibe di navbera Donald Trump û Erdogan de hevdîtinan bide destpêkirin. Yani mümkün bibe hevdîtineke rûbirû. Em zanin tekiliya bi telefonê çêbû lê rûbirû Hakan Fidan dixwaze hevdîtinekî organize bike. Ji bo hevdîtina Erdogan û Trump randevû dixwaze. Di hevdîtinan de wê rewşa li Ukrayna Filîstînê bi taybetî pêşketinên li Sûriyê derfetên hevkariyê yên di vê çarçovê de wê bine nirxandin. Tabi ev daxuyaniyê fermîne em zanin Hakan Fidan ji Amerîkyan çi dixwaze. Hakan Fidan wê 25-26 Adarê li Washingtonê hevdîtinê xwe pêk bîne. Mijarê heremî yên ku Tirkiye eleqedar dikin mijara Sûriyê wê were rojevê hatiye plankirin ku rakirina dorpêçan li ser Sûriyê pêşxistina hevkariya di navbera Tirkiye û Amerîkayê de tekoşîna li dijî Daişê mijara hevkariya li ser rêvebirina ewle ya kampên li Rojavayê Kurdistanê ku Daişê de girtîne Tirkiye dixwaze kontrola wan kampan bixe destê xwe her wiha Qesedê bêtesîr bike. Mijara esasî ku Hakan Fidan li Amerîkayê wê nîqaş bike bi Amerîkyan re elbet îtibare ku Amerîkî dide Kurdan û dide Qesedê. Dixwaze hevkariya di navbera Amerîka û Qesedê de Rojavayê Kurdistanê de xirab bike. Dixwaze pergala îro ya li Rojavayê Kurdistanê serûbin bike. Ev armancên dewleta Tirkiye ne ku Hakan Fidan dixwaze li Amerîkayê nîqaş bike. Hemî tiştên din fasafîsyon e. Hemî tiştên din hincetin bahane ne. Anha di qada navnetê wî de armanca sereke yekem ya dewleta Tirkiye xirabkirina pergala Kurdan e. Li ku dira cîhanê dibe bila bibe. Ev tê zanîn. Konseya Avrupayê li dijî girtina İmamoğlu derket naveroka hevdîtina Hakan Fidan wê di rojên pêşme de derkeve holê ew ê ji xwe encam wê bide. Ama em ne li bendêne ku Amerîka tavîzan bide Tirkiye. Donald Trump her çend tücar be jî dewleta Tirkiye tavîzên pir mezin bide Amerîkayê jî yani ez bawer nakim zû bi zû niha Amerîka hevkariya xwe ya bi Kurdan re xirab bike. Sedemê wî jî ez ê di dawiya bernamê de bibêjim di nûçiya di derheqê tekiliya İsraîl û Kurdan de. Niha pêdiviya İsraîlê pir zêde bi hebûna Kurdan heye, bi tifaka Kurdan re heye. Amerîka ku niha dixwaze li rojata navîn ewlekariya İsraîlê saz bike, zû bi zû dev ji Kurdan bernade. Kurd îro bûne stûna sereke li rojata navîn. Herkes dixwaze bi wan re bikeve nava hevkariyê.
Hatta rayedarên kecekê jî rayedarên Partiya Karkerên Kurdistanê jî dibêjin hêzê navnetewî ji berî pir zêdetir niha xwenîzê wan dikin, bo wan re di nava dixwazin têkîliyan dayinin, dixwazin bo wan re pîlan û projeyên rojeta navîn nîqaş bikin, siberoja Kurdan nîqaş bikin. Ev pêvajoya li Tirkiyeyê ku niha dimeşe di vê rewşê de xitimiye. Sedemê wî jî ez ê ji xwe min bernameyekê taybet li ser gotinên Besê Hozat çêkir. Rêzdar Besê Hozat pir balkêş daxife. Axaftina wî çima ew xwast deng veneda ez hê jî şaşma me. Çünkü axaftinên çi wane dikare bandor li qedera vê pêvajoyê bike. Yani rayedara duyem ya kecekê, hevseroka kecekê tiştên pir radîkal dibêje, tiştên pir sert dijwar dibêje. Pir berfirehî, pir vekirî qala faşîzma AKP dike. Bi vê mantiqê pêvajo nameşe dibêje. Pêvajo sekîniye. Ev 20 rojin bi îmraliyê re tu tekîlî çê nebiye. Çûyîn hatin tunê, rêlber parêzeran hatiye girtin, rêlber parlamentera jî hatiye girtin. Pêvajo xitimiye, pêş nakeve. Çima? Çünkü me plan kiribû ku di hefteya yekem ya vê pêvajoyê de piştî beyankirina wê beyannama ewil yani ya ku Rêzdar Öcalan şandibû derva peyama wî normal di nava hefteyekî de Rêzdar Öcalan diviya bû azad bibiye bikaribe bi hevalê xwe re, bi derdora xwe re, bi rojnamegeran re hevdîtin pêk baniye. Bersiv bida însana. Ev pêvajo çawa ye? Navaroka wî çi ye? Ber bi ku derê ve diçe? Yani şik û şüpheyekî ciddî heye, nezanîn heye. Ji bo ku mirov bibe xwedî agahî di derheqê vê pêvajoyê de divê Rêzdar Öcalan li derva ve bersiv bide însanan. Li gorî Besê Hozat ev şertê mutabaqata di navbera Rêzdar Öcalan û dewleta Tirkiye de bû. Her du aliyan qebûl kir ku ev peyam derkeve derva. Madem her du aliyan qebûl kiriye, wê demê ev peyam ya her du aliyan e. Wê demê divê li gorî wî tevgerin. Yani bingeheke qanûnî were amade kirin, yasayî were amade kirin ku însanên dikevin nava vê pêvajoyê sibê du sibe neyne ceza kirin. Rêzdar Öcalan acilen divê derkeve derva. Yani Besê Hozat pir vekirî dibêje. Hatta Öcalan dernekeve derva. Hatta kombûna kongreya PKK bi xwe çêneke. Hatta ku yek bi yek bi hevalê xwe re bi endamên PKK re hevdîtina pêk neyne. Ne mümkün e kongre bicive, ne mümkün e biryara çekdanînê were stendin. Ev vekirî ye. Hevanno. Em derbasî Konseyê Ewropayê bibin. Konseyê Ewropayê li dijî girtina İmamoğlu derket. Serokê Kongreya Rêveberiyên Xwecihî yên Herêma Konseyê Ewropayê Mark Coles biryara girtina şaredarê Stenbolê Ekrem İmamoğlu bi tundî şermezar kir, xwest ku ew acilen were berdan. Li ser navê Kongrê Mark Coles daxuyanî da got dema ku İmamoğlu navzetê serokkomariyê yê partiya xwe hat hilbijartin hate girtin. Yani tu alaqeya girtina İmamoğlu bi adaletê bi siyasetê re tunê ye. Ev hewldanekê li dijî yeketî dadweriya pêvajoyê hilbijartinê û êrişeke li dijî demokrasiyê ye. Çima beriya niha nehatiye girtin, çima ku tam dihate hilbijartin weke namzetê serokkomariyê tam di wê demê de hate girtin. Coles bang li rayedarên dewleta Tirkiye kir ku van sozên xwe bicih bînin û wiha doman azadiya raman, azadiya xwepêşandanê mafekî bingehîn e, rola muxalefetê di civaka demokratîk de girîng e. Coles anî ziman ew ê rewşê ji nêz ve bişopînin û da zanîn ku di rûniştina 48 de aku wê roja 27 Adarê pêk were li Strasbourgê mijara şaredarên li Tirkiye yê ku ji wezîfê hatine dûrxistin ew ê weke mijareke lezgîn binirxînin li ser bisekinin a em hêvî dikin ku şaredariyên li Bakurê Kurdistanê jî were nirxandin. Ka bi salan e, bi salan e. 10 sal zêdetirin qayyûm tayin dike ser bajarên Bakurê Kurdistanê Tayyip Erdogan û medxwez di Konseyê Ewropan de di nava welatê Yekîtiya Ewropayê de ev mijar were nîqaş kirin. Lê qelsman müdaxele nekirin ama baş e bi wesîleya Stenbolê bajarên Bakurê Kurdistanê jî werin rojevê xweş e.
Yani divê rûniştinê de rûniştira 27 Adarê de ew ê çi bikin rewşa İmamoğlu her wiha dozên bi vî rengî nîqaş bikin. Ev bi vî şeklê. Hevanna me ev da tamam. Paşê ez ê werim cem we ez ê bersiv bidim pirsê we paşê jî em ê nûçeyên deqeya dawî temaşe bikin û niha hûn ji kerema xwe re li bendê bin. İsrail çima xwenezê Kurdan dike? İsrail çima hewce dibîne ku tekiliyeke stratejîk bi Kurdan re dayîne? Ez hema me çi dikir deqekî ez wî ew ê jî bînim. Tamam. Ez wê dîmenê jî bînim. Deqekî tamam. Baş e ez ê vê bigirim. Tamam. İja ev The Times of Israel rojnameyekî İsraîlê ye. Ez çawa bikim erê. Hevan ez vê ji we re bixwînim. Ez dikarim bi vî şeklî jî bikim. Tamam. Baştir e. Ji kerema xwe re baldar bin em nivîsê bi hev re hêdî bixwînin. Ev makaleyekê yani analîzekê di rojnameya The Times of Israel de hatiye weşandin. Nivîskarê wî kî ye Aranj Tewfîq. Yani tespîtên gelekî balkêşin. Di destpêka nivîsê de ji xwe tespîtên ku tê zanîn hene. Yani rejîma Esad çawa hilweşiya, Heteşê wekî komekê terorîst çawa hat Şamê, çawa niha temamê Sûriyê xistine bin kontrola xwe yek bi yek basa vana dike weke destpêka vê analîzê. Îdeolojiya wan dijberiya İsraîlê ye dibêje. Heta ku dikare ji rejîma Esad xetertir bibe ji bo İsraîlê. Ev tespîtên bi vî şeklî ne paşê jî hêdî basa Kurdan dike. Mesela wekî mînak ez bê rawestan bê şîrove bixwînim heta dawî paşê em dikarin ser şîrove bikin. Em pê tamam e. Ez dibêjim rayedarên Kurdan, rêveberên partî û saziyên Kurdistanî eger guh bidin vê analîzê heta eger bikaribin bersivek jî bidinê gelekî baş dibe. Ême weke rojnamegerên serbixwe em dixwazin bibin navbênkar di navbera Kurdan û cîhana derve de. Em dixwazin hemî tiştên ku di derbarê Kurdan da tê nivîsandin bi Kurdistaniyan re parve bikin. Em dixwazin rêveberên Kurd û Kurdistanê bikaribin guh bidin van bangan û paşê jî bersiv bidinê. Em nebin çawa dikarin bibin xwedî agahî di derbarê van analîzan de. Dibêje li Sûriyê gelek komên çeteyên çalak hene. Lê sê komên mezin hene bihêzin heremên mezin dibin kontrola wan de ne. Wekî mînak ya yekem Heyet Tahrir el Şam yani Heteşe. Hêzên Sûriye Netewî ew ji girêdayê dewleta Tirkiye ne SNA û her wiha Hêzên Sûriye Demokratîk QSD yan jî bi navekî din HSD. Yani li Sûriyê sê hêzên mezin hene tespît ev e. Heteşe wekî komeke terorîst tê naskirin. Hêzên Sûriye Netewî komeke İslamî radîkal e ku bi Tirkiye ve tekildar e ji bo İsraîlê
ji bo rûmeta Îsraîlê tu ferqiya wan û heteşê tune ye, tu ferqiya wan û komên radîkal yên din yên cihadîst tune ye, dibêje analîz. Di nava van komên mezin de qesede heye, yanî hesede. Ew jî Hêza Kurdan e. Yekane komek ku dijminî ji Îsraîlê ji cihûyan re nake. Ji bilî vê qesede dixwaze tekiliyên bi Îsraîlê re çêbike, dîtina wî ya li ser Îsraîlê baş e. Qesede her wiha yekane komekî mezin ya seküler e li Sûriyê ji ber ku ne radîkal e û ne komeke dînî ye. Qesede yekane heval û hevkarê Amerîkayê li Sûriyê. Nacî behsa dîrokê dike, çima girîng e ku İsraîl û Kurd bi hev re hevkarî bikin. Baş e. Di dîrokê de di tekiliya İsraîl û Kurdan de dijminî tansiyon tune ye. Li cem her du aliyan hêvî berpirsyariyên hevpar hene. İsraîl û Kurd li Sûriyê du dijminên wan ê hevpar hene. Komên çeteyên radîkal li dijî xweseriya Kurdan e, li dijî İsraîlê ne her wiha asteng in. Yani behsa îro çima wisa biye nizanim. Yani behsa menfaetên hevbeş yên Kurd û İsraîliyan dike li Sûriyê. Ez dubare dikim, İsraîl û Kurd li Sûriyê du dijminên wan ê hevpar hene. Komên çeteyên radîkal li dijî xweseriya Kurdan e, li dijî İsraîlê ne û asteng in. Hêviya Tirkiye, hêviya serokê wan Tayyip Erdogan berxwedana Kurdan bişkîne pêşî li tekiliya stratejîk ya Kurd û Îsraîlê bigire. Bi vî rengî damezrandina hevkarî û tekiliya di navbera İsraîl û Kurdan de dixwaze bişkîne. Çima? Çünkü ew jî dizanin ku gelekî girîng e li rojheta navîn dikare pir tiştan biguherîne. Dibe Kurd dikarin bibin hevalekî mezin, hevkarekî mezin û hêzdar yên İsraîlê li Sûriyê. Hevalek ku hem xweş e û hem jî xwedî hêz e. Ev hevkarî dikare rê li ber Tirkiye bigire ku li Sûriyê bi bandor be, imkanên Tirkiye û hikûmeta nû ya Sûriyê ya radîkal kêm bike. Yani hevkariya di navbera Kurd û İsraîliyan de dikare rê li ber dewleta Tirkiye bigire ku li Sûriyê bi bandor bibe. Ji alîkî din ve faydeya Kurdan heye ku ji İsraîlê alîkariya esmanî bigirin. Hêzên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi hêzên Amerîkî re ji xwe di nava hevkariyê de ne. İsraîl dikare rolekî sereke bilîze di vê hevkariyê de. Yani bi gotinekî din Amerîka sibê du sibe ji Sûriyê derkeve jî nexeme İsraîl li wê derê ye. Bêyî Amerîka Kurd wê lawaz bin. Lawazbûna Kurdan dikare rê li ber çi ve bike? Dikare rê bide Îranê ku dîsa li Sûriyê bi bandor be, dikare rê bide Hizbullahê ji bo İsraîl xeteriyekî gelekî mezin e. Ji bilî vê bûyerên siyasî yên li Sûriyê dikarin hevkariya di navbera Kurd û Durziyan de jî mezintir bikin bi alîkariya İsraîl û Amerîkayê. Yani ne tenê Kurd û İsraîl bi hev re hevkarî bikin, Kurd û Durzû jî dikarin bi hev re bikevin nava tifaqê, siberoja xwe dikarin bikin yek, qedera xwe dikarin bikin yek. Bi rastî hêzên Kurdan û Durzû li Sûriyê xwedî pîvanên hevbeş in. Prensîbên wan yên hevbeş hene. Qîmetê wan hevbeş in. Her du komin, her du dijminê hikûmeta radîkal yên Sûriyê ne, her du hevalbendên Amerîkî û İsraîlê ne. Ev hevkarî dikare heta sînor ya dewletên Sûriye û Iraqê kontrol bike, da ku İran nikare be hêzên xwe bîne herêmê. Dîsa jî ev dikare Elewiyan bixe bin parastinê, da ku van Elewiyan ji komên hêzên Îranî, hêzên dibin kontrola Hizbullahê de dûr bigire û wana bixe bin parastinê. Ev jî tespîtekî balkêş e.
Çünkü hatta naha gelek kes dibê qenaetê dane ku yê Elewiyan diparêze li Sûriyê Hizbullah İran e. Halbuki ne wisa ye. Hizbullah û İran tenê van koman bikartînin, Elewîtiyê bikartînin. Ya rast çi ye dibêje eger Kurd û Durzû bi hev re bikevin nava tifaqê hevkarî bikin û piştgirî ji İsraîl û Amerîkayê werbigirin, dikarin xwedî li wan Elewiyan derkevin û wan jî tevlî tifeqa xwe bikin. Pêşniyaz dike ev analîza di rojnameya İsraîlê de hatiye weşandin. Em didomînin analîzekî berfireh e, dirêj e. Yani pêşniyaz dike ku sînorê di navbera İran sînorê di navbera Îrak û Sûriyeyê de temamî bixin bin kontrola Kurd û Durziyan. Wê derê de korîdorekî heye. Korîdorekî ji İsraîlê dest pê dike heta Rojavayê Kurdistanê. Eger behsa vê dike navê wî korîdora Dawûd jê re dibêjin yan ji İbrahîmî ye nizanim. Ama ew korîdor wextê çêbe İsraîl û Rojavayê Kurdistanê dibin sînordaş. Bi vî şeklî Kurd dikarin di wê korîdorê de derbasî Derya Spî bibin. Niha dibêje mirov dikare Elewiyan ji Hizbullahê ji Îranê dûr bigire. Bi vî rengî Tirkiye niha di nava xebatan de ye ji bo İsraîl û Kurdan ji hev dûr bixe. Bu yerên peymana aştiyê yani ew pêvajoya ku niha li aştiyê li pêvajoya ku niha li Tirkiye didome dibêje dewleta Tirkiye hewl dide vê pêvajoyê li ser PKK ferz bike divê hemû sebeba wî ew e ku bikaribe pêşî li vê tifaqê bigire. Türkiye bi hinceta aştiyê yani aştiyê bikartîne niyeta Türkiye tuneyê aştî pêk bîne tenê aştiyê bikartîne planekî amade dike da ku İsraîl û Kurd bi hev re nekevin nava hevkariyê. Her wiha tekiliya İsraîl û Kurdan dikare zêde bibe her du alî divê ji giringiya stratejîk ya vê tekilî hayedar bin wê biparêzin. Yani rojnamevan analîst ji her du aliyan dixwaze yani ji İsraîlê ji Kurdan dixwaze qîmeta vê stratejîk tekilî bizanin. Yani ji giringiya stratejîk ya vê tekilî hayedar bin û wê biparêzin. Ji bo bikaribin rê li ber dewleta Tirkiye bigirin û rê li ber pêşketina hêzên tundre û yên radîkal bigirin. Yani menfaetên İsraîl û Kurdan di vê derê de digîne hev. Analîz bi vî şeklî ye. Yani hevalê me çawa dibîne nizanim. Ez merex dikim eger hûn binivîsînin ez ên ha vegerim cem we. Nûçeyekî tenê ma ew jî li Xezayê de hefteyekî de 730 kes mirin. Ev jî rastiya dünyayê li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê ya Hamasê ji 18 Adarê ve ku İsraîl cardin dest bi êrîşan kiriye herî kêm 730 kes mirin. Piştî agirbesta du mehan da 18 Adarê de êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê cardin dest pê kirin. Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Hamasê li Xezayê roja duşemiyê daxuyanî da û beyan kir 18 Adarê ve yani ji ne hefteyekî ye 730 kes mirine. Di 24 saatên dawiyê de jî 57 kes mirine. Li gorî daxuyaniya Wezaretê li Xezayê ji heftê Cotmeya 2023 vir ve jî 5082 kes mirine, 313,000 kes jî birîndar bûne. İsraîl bi sîstematik cihê baweriyê erê yani encam bi vî şeklî ye hevano naz ve digerim cem waye. Em hinekî bi hev re baxifin em hinekî şîrovê bikin paşê jî ez nûçeyên deqeya dawî ji we re dixwînim. Tamam. Kaç kerema xwe re ji min re bêjin we çawa dît? Deqekî vê derê tiştekî hebû?
Wezareta Karê Derve ya Sûriye êrişên berdewam yên İsraîlê yên li ser xaka Sûriye bi tundî şermezar kir. İsrail hûzanim di van demên dawiyê de êrişên xwe li ser Sûriye didomîne. Çünkü gelek deverên stratejîk teslîmê dewleta Tirkiye hatiye kirin. İsrail vê yekê red dike, gelekî aciz e, ji niha ve bi taybetî balafergehên eskerî hemiyan dide ber bombeyan. Doh pêr di êrişa İsraîlê de 5 leşkerên Sûriye hatin kuştin. Ew jî tiştekî wisa ye. Bi tu şiklekî İsraîl naxwaze niyeta İsraîlê tune rê bide Tirkiye ku were bi bandor be li Sûriye. Türkiye hikûmeta îro ye heteşê wekî hincet bi kar tîne çiparekiriya malzeme ji bo dewlemendiya Sûriye bidize, desteser bike, herêmê wê derê dagir bike. Çipa li Efrînê rezalet hêjî dewam dike. Efrîn dibin kontrola dewleta Tirkiye û çeteyên wê de ye. Niha di encama lihevkirina Qesedê û Heteşê de normal diviya bû mirovên herêmên dagirkirî karibin vegerin ser mal û milkê xwe, ser zeviyê xwe. Lê wextê ku Efrînî diçin wê derê dibînin ku malê wan tên firotin. Yani kesên ku dest danîne ser malê wan wana difroşin xwediyê wan. Yani bifikre beriya çend meha çend sala tu çûyî derbeder bûyî, perîşan bûyî, koçber bûyî, tu vedigerî tu divê mala xwe bi xwe bikirî, zeviya xwe bi xwe bikirî. Rezaletekî bi vî şeklî heye. Terorîzmekî ji vê zêdetir heye. Hemî marîfetên dewleta Tirkiye ne. Divê mirovê rastî bizanibe. Dewleta Tirkiye aştiye bi Kurdan re weke hincet malzeme bikartîne. Aştî tiştekî bi qîmet e, tiştekî pîroz e. Mirov nikare aştî bike malzemeyê xwe. Erê Jan Roj dibêje nivîsekî balkêşe baş e jî evnerî Musalekî eşkere tê gotin lê heta niha İsraîl tu gavekî berbiçav navetiye. Yani ne tenê mesele İsraîl'e eger divê civîn çê bibin. Divê civîn çê bibin. Yani çawa ku bi derdorên cuda re civîn tê çêkirin. Mesela nal Tirkiye pêvajûyekê heye. Hemî partî, sazî, dezgehên civakî ên Tirkiye re dem partî di nava tekiliyê de ye. Divê aynî tiş li rojata navîn bi İsraîlê re jî çê bibe. Çima çêneve? Madem ki tekiliya xuşk û biratiya gelan hatiye pêşxistin, çima bi İsraîlê re nê pêşxistin? Rast e. Yani ew MHP'ya ku ew AKP'ya ku kujerê zarokê Kurdan e, ew AKP MHP'ya ku heş bajarên Kurdan tar û mar kir, sir û bin kir, çima bi wan re têkilî tê danîn? Heqeten çima bi İsraîlê re têkilî nayê danîn? Tamam, hikûmeta îro ya İsraîlê hikûmetekî nepaxij e, êrişan pêk tîne ama bi hevkariya Amerîkayê. Ama bi hevkariya hêzên Ewropayê vê yekê dike. Yani kîjan hêz ne di nav de ye? Aynî hêzên ku em behs dikin bi me re jî di nava hevkariyê dane li Rojavayê Kurdistanê. Em hemî tev li hev bûne. Ya İran çiqas paxij e? Türkiye çiqas paxij e? Türkiye resmen kujerê Kurdan e. Dewleta ku dewleta bi tenê ku Kurdan inkar dike dewleta Tirkiye. Ji ber vê yekê yani mirov dikare wê yelpazeya tekiliyan berfirehtir bike. Ka hevalekî pirsekî pirsîbû kî bû dibêje çi? Gewr li gorî nûçiya İsraîlê dibêje sînor werin guhertin û Qesedê dibêje ev jiyaneke hevpar dixwazin. Hûn çi difikirin? Hevan Niha Qesedê dibêje em jiyanekî hevpar dixwazin, xelk dibêje sînor çêbikin, tiştekî wisa tune ye. Tu kesekî xulamê me nene, tu kesekî senarîstê me jî nene. Were ji me re Kurdistanekî çêke, tapiya Kurdistanê bide destê me û biçe. Tiştekî wisa tune ye. Ew qas salan e, em bi hev rane, em û Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê. Amerîka, hêzên Ewropî, tu caran bi hêzên me ên siyasî re hevdîtin pêk neanîne bawekî vekirî. Tenê tên Qesedê ji aliyê eskerî ve dibînin û diçin. Yani wisa ne hêsan e? Kesekî Kurdistan teslîmê me nekiriye ku me red kiriye. Niha sibê du sibê hêzên biyanî
ji rojata navîn derdkevin diçin. Em bi Ereban re bi Tirkan re dimînin rûbirû bi İsraîlê re jî. Em çi dikin bu an re? Cîranê me daîmî ewin. Mecbûr divê em li hev bikin bu an re. Yani wisa hêsanin e siyaset. We Ukrayna nedît. Amerîka piştgirî da Ukrayna dayê heta derekî rojekî Zelenskî bir cem xwe goyû kişand got hedê lê xwe biçe ji vê derê. Tu bêkêrî. Ez êdî alîkarî nadim te. Çi bû? Mîna ku ji kerê bikeve. Merû xwe naxwaye rewşê. Merû divê hêza xwe ya cewherî bi xwe biparêze, bibe xwedî hêza xwe ya cewherî, merû bi dostê xwe re, cîranê xwe re li hev bike. Heteşe bermaya El-Nusra ye, El-Kaide ye. Tamam, rast e ama heteşe ne daimî ye. Ama bi gelê Sûriye re merû dikare li hev bike. Bi Ereban re merû dikare li hev bike. Li rêveberiya Xweser anha bi Ereban re bi miletê din re li hevkirin heye. Tiştekî baş e. Heta dawî baş e. Xwezî bi Tirkan re jî li hevatin çê bibiya. Xwezî bi İsraîliyan re jî li hevatin çê bibiya ku em bikaribana di sîstemekê konfederatîv de bi hev re bijiyana. Xwezî qet sînor tune bana. Çi dikî sînor? Xwezî mantıqa sînor ji holê rabiya ku dewleta Tirkî jî hilweşiya. Sînorê di navbera Sûriye û Tirkiye de jî tune biya. Sînorê di navbera Sûriye û Iraqê de jî tune biya. Xwezî Kurdistan hemû bayek em jî Mekkî bixwasta em pê re tekîlî da bana. Ama her tişt li gorî dilê me nameşe. Ji ber vê yekê dirêj nakim temam. İsraîl Kurdistanekî pêşkêşê me nake. Dixwaze an tenê ittifaqê çêke yani ew qas. Ew jî ji bo menfaetê xwe. Sibê du sibê çi tê serê me em nizanin. Yani tişta ku menfaetê wî çi bixwaze ew wisa bike. Di menfaetê wan de tunebûna Kurdan hebe, Kurdan tune dikin. Hebûna Kurdan hebe, hebûna Kurdan. Yani ne ji bo çavê te yê reş û belekê ha. Hevalê gewer, yan jî hevala gewr. Wekî din. Wekî din hevanno. Yani mirov li derdora xwe ez divê baweriyê de me mirov li herema xwe hêjmara dijminê xwe kêm bike, hêjmara dostê xwe zêde bike, ev stratejiyekî gelekî baş e. Merûv însanan, xelkê, milletên derdorê neke dijminê xwe. Heta sêyemîn li Rojavayê Kurdistanê süper bû. Biryarekî pir baş bû. Eger heta sêyemîn nebiya, eger em mecbûr mabana yan li hember Esad me cih bigirta, yan li hember muxalefeta Esad, wê demê em dibûn alîgirên dûvîkên xelkê. Kurdan çi kir? Mantiqî tevgeriyan, pir baqil tevgeriyan. Heta sêyemîn hilbijartin li Rojavayê Kurdistanê xwe li Kurdistanê jî bi sînordar nekirin. Bakur Rojatê Sûrî heremekî berfireh xistin bin kontrola xwe, keç û xortên Ereb jî anî xistin nava xwe, qesede ava kirin, quvwetên Sûriye Demokratîk, ne tenê YPG, YPJ, anha bi ser ketine. Di ciyekî piçûkê Rojavayê Kurdistanê de Qamişlo serê kaniyê de nema. Sedî çilê axa Sûriye di kontrola qesedê de ye. Me xirab e. Yani niha mesela li Tirkiye pevçûn heye. Ne şerê navxwayî heye. Ha mutxwese ji we re behs bikim. Niha îro Dewlet Baxçelî êdî ji gorê ye, ji zikratê ye, êdî li ber mirinê ye, ji xestexanê ye, ji Özgür Özel re serokê CHP re name şandiye. Özgür Özel derket ser sahnê di mîtingê de nameya wî xwend. Nameya wî gefname ye. Tehdît e. Dibêje we hê ji 15 Temmûzê ders dernexistiye. Dibe em ê şarekî navxwayî bidin dest pê kirin. Dewlet Baxçelî dibêje ha. Dibe hûn ê bibînin. Ka hûn mêrin, hûn bihêzin, hûn camêrin dibe derkevin kolanê, hûn ê dersa xwe bigirin. Dibe hûn ê bibînin wê çi were serê we. Em 15 Sibatê de me çi anî serê Fethullahçî ye em ê bînin serê we jî. Jor Özgür Özel jî îspat kir ku di 15 Temmûzê de MHP beyan kiriye ku bila kes danekeve kolana, bila herkes li malê xwe be û kes pozîsyon negire.
Ama CHP tam berovajî wê demê tam pişkirî da bu AKP. Jiyan Ûsa'ya dorvegere mesela. Çıkır Özgür Özel nameya wî qelişand avet li ber çavê herkesî got hedê xwe zanibe însanekî nerêzdarî û avet. û paşê jî Can Atak bi rojnamegerekî Tirk îdia kir ku Dewlet Bahçelî niha Entûbê de ye. Yani nefes nikare bigire ancak bi cihazan li nexweşxanê bi cihazan vegirî daye yani tu fîşa wî bikişîn dimire diçe yani. Ew qas bihêz e. Ev hemî nameyên ku şandine derva jî tev derewin eger bi vî şeklî be. Yani Can Ataklî dibêje îddiaya min dişibe rastiye çünkü çavkaniya min sedî sed rast e. Çavkaniya min ji nava MHP ye. Dewlet Bahçelî li nexweşxanê dema ku xwestiye rabe biçe tuwaletê erdê ketiye hestiyê qalça xwe şikênandiye û paşê jî ji xwe çûye û bê nefes maye anha bi boriya vegirê dane yani sunnî teneffüs didine heta ku derê dewam dike kes nizane. Saxe miriye jî kes nizane û behsa sebebî wî dike wekê numune Tayyip Erdoğan ew qas hevalbendê wî ye, hevalê wî ye, şîrîgê wî ye siyasetê de we bîstiye çûye serdanê. Na. Ji kengî ve Dewlet Bahçeli'nin nexweşxaneye 5 Sibatê. Sibat, Adar derbas bû, away bû çend me? Sibat, Adar 2 me. Nêzê 2 mehane Dewlet Bahçelî li ortê tune ye. Tayyip Erdoğan yek rojekî we bîstiye çûbe serdanê. Yek rojekî we bîstiye Dewlet Bahçelî ji Tayyip Erdoğan re name yan jî spasiyê xwe pêşkêş kiribe tune ye. Ne balkêş e. Dewlet Bahçelî ji kî re dinivîsîne? Ji CHP re gefname, tehdîtname dinivîsîne. Ji Dem Partiye re telefon dike qaşû, nizanim çiqas rast e, nameyan dişîne û her wiha bang li Partiya Karkerên Kurdistanê dike ku çekê xwe bînin teslîmê dewleta Tirkiye bikin, kongreya xwe ya fesehkirinê jî li navçeya Mûşê Milazgirê pêk bîne. Sembola Milazgirê ji we re nebêjim. 1071 yani beriya 1000 salan qaşo hevkariya Tirk û Kurdan e. Yani mîrektiyên Kurdan wê demê piştgirî dane artêşa Selçukiyan ya wê demê ji bo bikeve Anadoliyê. Tabii ev ez bêjim ew jî efsane ye, gotinekî vala ye, tiştekî wisa jî tune ye. Ya zorê li Kurdan kirine ya Kurdan wê demê teslîm girtine. Kurd mecbûr mane bu ara bikevin nava tifaqê. Ya jî tifaq tune ye, hêzên Kurdan bikar anîne. Yani hêzekî ji derve ve were yan jî Kurdan mîvanperwerî kiriye, ji xwe aqlê Kurda wisa ye. Kîl derê Kurda xwe deriyê xwe vedikin. Muhakkak ew rast e. Kurdan mîvanperwerî kiriye ji Tirkan re. Ya Tirk jî tune bûne, ew ne Tirkin jî ya, Selçukî bûne, Tirk mirk tune ne. Tirk netewekî pişra çêbîye. Osmanî jî ne Tirk bûn. Nîvê Osmaniyan Kurd bûn. Yani revebirên İmparatoriyê Osmanî jî tev Kurd bûn. Malbata Osmanî bi xwe Kurdin. Yani Tirk netewekî li hevçêkiriye, Sunnî ye, pişra çêbîye. Yani îro werin Tirkiye lêkolîn bikin, yani Tirkekî saf ku ji Asya navîn hatibe hûnê nebînin. We goterê ev çû hevanna. Ka me gu em nîqaş bikin, me gu em sohbet bikin û tiştek nanivîsînin ya ez nabînim gelo. Moderatörê me dibêje ji kerema xwe re kanala me biecîbînin. Dinêre moderatör çi nivîsiye ji kerema xwe re weşana me hez bikin û bo kanalê me bibin abone. Süper nivîsîne bo kanalê me. Bo kanala me. Bibin aboneyê kanala me ji kerema xwe re û ji me hez bikin. Hezkirin beleş e, tiştekî ji we naçe. û du alî ye. Divê mirov ji hev hez bike. Hevan ev yek.
Ka ez hinekî lê ew ê binêrim mesajê we. Te çi got? Jan roj çi dibêjî? Bi erebî navê bajar Melaz Kurd, Melazwar. Melazwar e di erebî de. Heqeten Milaz girt. Ama girt heye, Milaz girt heye. Yani tu dibêjî Milaz girt yani warê Kurdan. De de bila wisa be. Yani nizanim wala roj çavên pir nebirî ama dîsa jî bila mîna te be. Em her tiştî nekin Kurd ya. Bi Xwedê li cem Kurda ez ji we re bêjim. Yani ez ne netewperrestekî Kurdim. Ez li cem Kurda pir tişt hene qet naacibînim. Di çand û kültûra Kurdan de pir tişt hene. Pir kêfa min nayê. Ez ji zimanê Kurdan pir hez dikim. Pir zêde ez ji kurmancî hez dikim. Yani ez waqa zimanê Ewropî jî dizanim, Tirkî jî dizanim. Erebî jî xweş e rast e. Ama kurmancî eger mirov li gorî usûlê biaxive, li gorî usûlê bixwîne zimanekî pir xweş e, pir dewlemend e. Behr e. Ez kurmancî parêzim ama ne yani Kurd bindestin ji ber vê yekê ez mafê Kurdan diparêzim. Eger Kurd ne bindest bûna yani pir îşê min bi Kurdan tune bû ji we re bêjim. Ez mirovekî dunyewî me. Ji me aciz nebin na. Moderatör dibe bila fêrê Kurdî bibe temam. Wekî tên hevan no. Jan roj ez te re link bişînim were çend deqe biaxive. Temam. Ka keremkê were Jan roj. Ez hez dikim wisa hevalên ku dixwazin tevlî bin. De were. İja Sariye tu çi me aciz bûyî? Temam. Hevalê me Jan roj hatiye ka mereq li bendîne ji me re çi dibêje. Ama Jan roj basa Milaz girêtenê neke. Ava mesela İsrail ev analiza ku min pêşkêş kir dereqê wî de tu çi difikirî ew jî me re bêje. Jan roj merheba bi xêr hatî. Serçavan. Çawayê. Çawanî başî? Nanî pêşam dest bi axaftinê derbarê İsraîlê bikin. Dixwazim derbarê Melaz Kurdê. Bi erebî navî bajar ne Melaz Kird e. Bi erebî navî xwe Melaz erebî bi ez bi lêvkirina erebî Melaz Kurd. Melaz Kurd. Melaz bi erebî wataya xwe war e. Cih e. û bi taybetî cihê ku tu ne her cih, cihê ku tu xwe ji ber tiştekî veçêrî. Yanî wek war. Stargeh. Weke star. Bi xwe war e. Ne cihe war e bi erebî. Stargeh wek te gotî. û Melaz Kurd di pirtûkê xwandinê dibistana erebî de wê dema me dîrok dixwand. Dema me pirtûkekê navî xwe pirtûka tarîxê, tarîxê erebî û tarîxa Hirêmê yanî dîroka Hirêmê. Têda ev bajara gelekî binavbû ji ber ku têda gelek hevpeyman hate nivîsîn di dema borî de û navî bajar Melaz Kurd. Wek em zarok wê dema me dixwand Melaz Kurd me digot çawa ereban di pirtûka tarîxê de navê Kurdan anîne. Eva berî 15-20 salan ne tiştekî hindik bû. Ku pirtûka dîrokê de bi zimanê erebî şanî yani dest nîşanî Kurdan bikin. Loma navî bajêr ne Melaz bi Tirkî ez bar dikim dibêjin Melaz Kird. Erê. Temam. Ev çû. Ew hat femkirin roj berê ku tu dest pê bikî dibêje arîn arşîn ji min pirsekî pirsiye dibe eger hevkariya Kurd û İsraîl çê bibe dibê ji bo Kurdan wê çi bibe? Rewşa Kurdan wê çawa bibe? Yani ez wekî bersiv bidim ê paşê ez atê jî me re dikim. Yani ez dibêjim mirov pir
تیرین عربان و تیرین ترکان پر بر ندخل سرخه یعنی مروف درکی خلکی دا نکه به هفکاری به اسرائیل را نه درکی وند جبو منفعت خود جبو کو ام جیران هون لحرمه وکه نورمال تکلی اگر مروف که به ناو هفکاری جبو منفعت خود باشه اما مروف لسر دجبریا خلکی به اسرائیل را بکه به ناو هفکاری ev dikare bibe xeterî. Çünkü sibê du spê wê demê dikarin ew jî heqê wan çê dibe berê xwe bidin te. Hemî hêzên ku ji İsraîlê hez nakin ew ê berê xwe bidin te. Dijberiya te bikin. Keremke. Yani xeterî heye yani li ser kîjan esasan tu dikevî nava hevkarî ew mühim e. نهاني كيك بدران كردان جدمك نجدمك نيزكوا بزاف كرنا كو تيكيليا كي ام بيوانديا كي الجال اسرائيل ساز بك يوم داس بك لي هماني اسرائيل خرا دغريا اسرائيل بوت خرا دغريا اسرائيل ناخذه بالتناخوا يعني بي امريكا في بيواندي لقال كردان ذاك يجبركو افتشتا يعني تركي قال لك يديشيني وتركي قال لك ياجر ذكي يعني اف دكافي بن ام ببجن بن خطه يعني بن مجاره اولهيه نشتمانيه ناف دكا فلاندا كو تركي نافلتكي اولهيه نشتمانيه تركي ناشونال سيكيورتي تركي لو ماني تركي ناخذه اسرائيل نويره براستي الراست طيب راست نويره پیوندیا که کردان را وکی یا تکیلیا که کردان را وکی یک اشکره نهانی گلک جاران ترکی گمان دکه که تشتک ناف کردان و اسرائیل ده هیا لی همانی ترکی نکاره بزاوان ببینه هم ببیجن دلیل ببینه لومانی اسرائیل نهانی دو تیم هنه دو بش هنه دو نیرین هنه نیرینک دبیجه ام نکارن تکیلیا خواب به ترکی را تخن خطره ام نویرن تکیلیا خواب ترکی را تخن خطره و هرن به کردان را پیوندیا که چیکن ترکی جی کردان گلکی گرینگ تره اف نیرینا یکیه نیرینا ددیان اوام السر اسرائیل 24 کانالک اسرائیل 24 تماشات کرد اف نیرینا با اواکی زلال هاتا آخافتن نیرینا ددیان دبیجه چه دبیجه که تركيا وك ام ناس دكن واف نيرين قال لك يجرينجا نيرين ادم تشد بيجا دبيت تركيا وك ام ناس دكن تركيا شر صار يدي نما تركيا كان نه افادبا اف تركيا نه فرجي تيدا هي بركي مزنن هذا كما زنن لوما جمتي خواستن ام ايوانديا استراتيجيك بكردارا ريفا ببن لان هماني اونا البندا چنا اف نيرينا دديان اونا البندا كو تركي بشيوازكي داوي شيوازي خوي داوي بستينه تركي نهاني شيوازكي خوي داوي هي نستاندي هي نخويا يا تركي برفچه دچا نهاني لتركي اكوج ما خويا دكا سي جهبه برفا الوشاندنه دچه ودباكو وري ورشاندن جي وك بارتي دباكو ورشه اف بارتي نمینه جبركو دناف في بارتي بخدا ناكوكي هنا برسكريكا في بارتي نتاني باكا بيراي برسكريكا وان نتاني ام ببيجن ببارتي اكا بيراي ام ببارتي مها بيراي برسكريك دناف بارتي بخدا هيا جان روش نها دوی دمی ده تو آلیگری کو کرجی تبلی پروتستیان ببن پشکری بدن جهپی لهمبر فاشیزمه یان تو آلیگری کو کرد به طرف ببینن از بخوا از غم گره کرد نیتار بن به طرف بن از آلیگری فکریا کو جهپی ده بچه جهپی وک باس پارتیا باسا سوری تنه جهپی باسا ترکیه يعني بارتيا نازيزم بارتيا اباكاريا بارتيا كماليستانا بارتيا كمال واف كماليستانا ناتشن اف فكره كماليتي ناتشا مادامي كو جهه بهيا اف فكره دمينا
لوماني قال لك جرينجا جبوي اناضوليا جبوي كردستان وتركيا دفيت اف بارتيا بتشا وك تشاوا نهاني بنير هر ولاتك كنت جوهرتنا جدي وجوهرتنا بنجهين تيدا تشيبا دفيت يك جهيمان في بارتي جفي ولاتي جهولي رابع وقت كانجي إيراق هاتا جوهرتن بأواكي مزن دماكو باس هاتا هلوشاندن هاتا ورشاندن ودماكو ارتشا إيراقي جهولي رابو نهان تركي ضد هيمن هنا كو دولة بهذا قريضايا تركيا كو واك ام ناس دكن تركيا كمالي جهة بيك وارتشا تركي ضده اف ده هيمن اف ده هيبر تركيا كو ام ناس دكن بهذا قريضايا لو ماني از اليجري وي فكريمك كو از هيفي دكم كو جهة بدمك ندرج ذا نتاني فرشي نتاني بارشة ببي لهماني جهولي تفدر رابي واز باور دكم اف نهاني كاري كو نهاني كرياري كو نهاني اكابي اردوغان كو دكايا برفي خالدشا برفي ارمانجيدشا كو جهة جهولي راكا Jean Roj henekî firqî heye çünkü di dema Baas da rejimên Baas li Iraqê û li Sûriyê zulm li xelkê kiribû, îşkence kiribû. Li Tirkiye tam rewş newsaya çünkü firsenda CHP çênebû were ser desthilatdariyê û zulm li xelkê bike. Yani milletên Tirkiye ez behsa Kurdan nakim. Milletên Tirkiye zêde zulm nekişandine ji CHP. Ji ber vê yekê CHP hilweşe jî milletê Tirk Kemalizm di ruhê milletê Tirk de wê tim hebe. Yani ew dibe edibêjim qey naşibe hev jaliyê نهاني كماليتي تشاوا دشكا كماليتي جخوا أردوغان نهاني البندا جهبي كو قلس ببيان هلوشة أردوغان دي كماليتي بشكينة أردوغان دي أتاتورك جهولي راكا كوا أردوغان و أم ببجن دسريت بروشة كده ناين كلام أردوغانيسم اشتكينا جخوا أردوغانيسم يان أردوغانيتي أم ببجن يان عثمانيتي يان نو أوانا قبول ناكن كو كماليتي هذا أري نهاني بدف دبيجن بزماني خود دبيجن أري كماليتي ندجي ما li pêşiya xwe wekî asteng dibînin rast e. لي براستي أوانا دجي كماليتينا أوانا ناخذ كماليتي بمينا نهاني أم ببجن أو جولاني وكلي ناكز ببجن نهاني جولاني دما هاتا شامي جولاني عربة وبارتيا إسلامي أو أم ببجن بارتيا أو هيزا خوي إسلامي هاتا شيء هيزا كإسلامي راديكالة وعربن وسنينا يعني سنيات وعربيات ندور هذا لهماني إيكو مكاسي باور نذكر كو بريانا خويا كيت شبو كو حزب الباس بارتيا باس ورشيني بارتيا باس ورشاند ما باور نذكر كو أوانا دجي عربياتنا بكوبيا باسي ما باور نذكر تشتكي واني هذا لراستيا مسألة وصاي لما از باور دكم آكابي وأردوغان أوانا دجي كمالياتنا أوانا دجي فكرة كمال أتاتوركن Ama Amerika çavê xwe wan digirene Amerika pir tevlî karê wan ê navxwayî nabe wisa خویای امریکا دستور دا نهانی ده هفپیوین تلفونی ناو اردوغان و ترامپ دا چه بو خویای اردوغان نهانی رولکی لکیری امریکا دیلیزه خویای او دیلیزکه که بای ایکوش مبا خویا دکه از باور دکم اردوغان و ترامپ لاف هاتن Ya pir balkêşe beriya çar meha min vê derê YouTubeek çêke di kovarekî Amerîkî de welatên ku lê rîska şerê navxwayî heye Tirkiye di rêza yekem de bû û bi rêjeyekî pir bilind me digot ya çawa mümkün e çawa mümkün e Tirkiye şerê navxwayî çê bibe aniha em dibînin ku şerê navxwayî li Tirkiye dest pê kiriye birayên Müslüman dibin serkeşiya Tayyip Erdoğan de Kemalist dibin serkeşiya CHP'de hatine hemberî hebûdû. Ama heta niha kîjan hêz bi ser dikeve em nizanin. Tu dibêjî AKP bi ser dikeve ama Jean Roj artêşa Tirkiye
هي ارتشا تركيا حمي نت كنترولا AKP'de. AKP'de. Berumizin di deqat Dawî de artêşa Tirkiye dikare were ser hemdê xwe. Eger Tayyip Erdogan divan 20 salan de cewherê artêşa Tirkiye guheran dibe, rast e, wê demê artêşê kiriye hukmê xwe û dikare biguherîne. Belkî jî plan ew bû. Belkî jî plan ew bû. Çünkü nesla nû ya AKP'yî ya alîgirên birayên Müslüman artêşê de dibe ku serdest bin. Çünkü em hê jî nizanin. نهاني إيرو من لنيرينا كي تماشا كر رجلما جرى كي أراب ونصطمع أخوي تركي جاء نافي خا يوسف نافي خا تشيك يوسف مش بير كر لسر سكاي نيوز أرابيك لا كاردكي لسر كانال سكاي نيوز أرابيك لا كاردكي أو دبيجي تشا دبيجي تركيا از نهاني أخافتنا دبيجنا دبيت تركيا إنه دي كماليتي جي رابي وي وري باقش كرن جي جهبي وجي فكرة كماليتي أفياك فكرة ضديان بروجيا أردوغان وبارتيا إسلامي أو بارتيا خوي إسلامي أو أمريكان الهاب راس فاتن جبويكو باشاروجي دا كاربن بهفرا أفال بندي بكن جبوي تشتكي دباكو تشي بابا لدجي إيراني ليش بويكو افتشتي دجي ايراني تشي بابا دفيت قاده تركي ام بيجن قاده ناف تركي دا وكرد باكوري كردستاني دا او نافيجي باكوري كردستاني او توني بيجي تركي قاده د يعني مالا نافخاي دفيت ورا باقش كرن دفيت ورا جنوفا ورا تشي كرن ها ياك جوا تشي كرنان ياك يعني ياك جوا دانا هافان دفيت او كردان هاف دراست الهوارن لی اردوغان دخوازه به تمنکی گملکی هندک کردان آشت بکه اردوغان نخوازه به چه تمنی به کردان آشت بکه اردوغان دخوازه به قاسی کو کاره به تمنکی گلکی هندک کردان آشت بکه یعنی کو کردی رو ببیجن ام قایلن ام تنه چند شارداریان بستینن و تنه جوه پیو ام نخوازن اردوغان رو ببیج براو کرم کنجوارا لوماني ناني إسرائيل البندية إسرائيل هتاني نهان نزانه مالا تركيا يعني بناف دكا فانا مالا تركيا مالا نافخايي إلى تركيا والباكري كردستاني دي بقى تشا آستي يعني كدا دي تشا جان روش لوماني كرم نهاني إسرائيل وانا خوياي كلام كده بنيره الفيا بنيره ويا قناة منا يوتيوب باشه اف فيديو من برينه بريا حتمه اري بريا حتمه ها ما تشيكوتي بنيره حتمه جن شش ما تشما حتمه سينز بنيره الورداني هفتما بنيره شر نفخوی و درته سازی امریکی تاریخ داره ها و یا هوال بخوازن دکارن هرن میزه ترکیه نمره یکه اوا جی سور ترکیه و یا ولاتین کلی احتمال شر نفخوی لزیده بید سال 2025 ده yani navas il salde sazî Amerîkî Bloomberg eşkere kiriye evdere li Tirkiye şerê navxweyî dertê eger hevalê me biçin lê temaşekin haqiqeten balkêş e keremke Jan Roj أشتغل لك بالكيشة أردوغان بخاغو ندمك وأبنى بروباغندا بو ندمك يعني كافن ندمك دور أردوغان بخاغو قلت نهاني خطر لسر أناضوليا تبكون يزك إسرائيل برفي أناضوليا يوالي أناطوليا لوماني از باور دکم نهانی اسرائیل او انا ظانم کو پاشاروجه و علاقه وان به کردان را وی رولکی گلکی مثلا بلیزه لی ند سران سری کردستانه او انا تانی ده دفکرن کل سوریه ام بجن رجاوی کردستانه و سوریه پیوندی اکد ناف کردان و اسرائیل ده چه به لی همانی حتی کیجان درجه اسرائیل دویره کو تکیلیه به پککی را بکن یعنی به پارتیا ام بجن سازیا دایک ام نظام حتى كي جان درجه اسرائيل دويره
پیوندی خواب به ترکی را تخی خطره پیوندی خو آبوری پیوندی خو اکونومیک یعنی تخی خطره ام خیال ام هیچ چیزی ندانن نخویا اجماع برکو نه پکه که دبیجه و نجی اسرائیل بخواد دبیجه که خاص پیوندی هنه دناف ما اسرائیل دا لی همانی ندورجی هنك هیچ هنه هنك دردور دبیجن یعنی وسا iddia dikin ku Tayyip Erdoğan û AKP bi İsraîlê re di nava hevkariyê dane dizî di piştperdê de ew jî heye ama vedişêrin tekîliya xwe planên İsraîlê çi be Türkiye qebûl kiriye yani Tayyip Erdoğan qebûl kiriye wisa dibêjin ama tevî vana tev îddia ne mirin nizane اما صدی صد راسته جکیجان آلیوا نه AKP بتانه و اردوغان بتانه جبر کو دولت ترک پیوندی خواب ترکی راه به اسرائیل راه نه جبر کو دولت ترک پیوندی خو آبوری و پیوندی خو سیاسی به اسرائیل راه نه هک AKP دجی ویت شتیبیا هک اردوغان دجی ویت شتیبیا و بسکنان دا لجبر کو اف پیوندی حتی وی دقیق حتی وی روژه بردوامن لو ما ام دکارن ببیجن کو AKP و اردوغان ندجی وی پیوندی نه لی اونا دکارن وی پیوندی بکار بینن دجی لهفاتنا که ام ببیجن دجی دجي هف يعني هذا البنديا كبيكان محتمل ناف كردان واسرائيل ده تركي كانه بيتشتي كاربينش بركو تركي وAKP يعني جفي علاقه جفي تيكيليه نافري كردان واسرائيل ده قال لك ترسن برشة جبركو الصلاح شكن جهيرانج شكن نيفناس كرد دكارن ور بگرن جان روشکانێک ژمارە باسە ڕۆژەوەی کوردستانی بکە یا ئەدەمێکی ژبەر vê pêvajoya li Bakurê Tirkiye me qet jî neda rojevek na heteşê qesede tekiliya wan çi bû qet çi li hev kirin em zanin li ser perwerdê qaşo li hev kirin heyetê wan diçin tên ev çend roj em qet behs nakin نانی اشتر ببیجن تشتکی کو مری ببیجن گارتن هیا تنه گارتن یعنی ام ببیجن بالکیش تنه نانی بری دروجان كانال العربية وكانالك السعودية وك رابورك بلافكر رابورك درخست قلت كو قصدي وأوي قصدي وهاتشي عم ببيجن الهاب هاتن كو اف بيمان الضمان دا تشيبي ايدي دي لجنان تشيبي كان دي كوميتان تشيبي كان جبوي كو بحث بكن تشاوا دكارن درجة يكي تشاوا كاربن نناوندیه د سوری دا بچسبینن لسروی خالی گله کی ساکنین چاوا دکارن سیستمه که نناوندی سیستمه که بناف نکرن فدرال کنفدرال بناف نکرن لی همانی چاوا دکارن سیستمه کی آوا بکن لسوری او سیستمان نناوندی لی گور کن هانی جمع و خویاد که نهانی هتش بخواد روشه که نباش داد یعنی مسوگری تنه که هتش بردوام بکن نهانی هتشی بردوام نه که جیوش قصدی را دمینه نهانی نخویای لی همانی از با رجامش بس قصدی کر حواله که از مفکرم یا دبیجه 1700 جار اشتراد بجم نبیجه قصده ببیجه حسده یا حوالش بو مفقنا که اما قصده بخوش خورد بيجي قوة سوريا ديمقراطيك دبي نافي من قوة سوريا ديمقراطيك يعني تشيكم نافي اون وسايا نافي اون عربية جبركو زارو عربة نافا قصده دانه راستا او كرد كرناج عربي هاتي حسده تمام هزين سوريا ديمقراطيك اما جبو خاطر زاروكين عربيين دنافا حسده دا مرو جانا بيجي قصده جي خوش تشنا بيا نخم از بر وقتا ناسا کنم لی از بخا يعني مراقا من كو از ناف لوان بكم ارتشا روجاواي كو انا اشكره ببن ارتش ايدي يعني نافي هيزان يعني نافي ام بيجن بعربي ديفيجن فصائل نافي هيزان سروان رابي نبناف كرن وك هيزك ونبناف كرن وك ارتشا كي فرمي يعني اذا يعني هي فيومنا كو واني وري بنافكرن نهاني از شاود بيجن نهاني او ريفابريا عم بيجن تناف دكافانان در ريفابري عم بيجن ريخستنا هاتاشي از شاود بيجن اونا نها قال لك قلسبونا اجبركن
جبركو أوروبيان وجهانا نافنتاوي او برين كو صوص دابوني كي ندانه نهاني كو اونا صوص قال لك بران دابونا وان كو اونا بران رادستي وان بكن كو كاربن دولتي بريفا ببن لي راستيا مساله وياكر كو اذ نظام سيسد مليون دولار ينشتكي واني او يعني ام بفيجن باراداينا ياكي او بيجي وانا جبر وانا باور دكر يعني ام بفيجن شيباني سروكي او ام بفيجن وزير كاري دار هاتشي باور دكر كو دي بارا رادستي وان بي كو كي بارام تسليمه وان بكن لي خويا بو كو وانا بارام تسليمه وان ناكن يعني تدولات اوروبي تدولات اوروبي وتدولات روجافاي باران تسليمه وان ناكن دي باران بدن ريخستنا ندولتي يعني ام بفيجن ريخستنا ايه ندولتي واف بارانا يعني او ريخسترانا او ريخستن الاهلي او انا ذكر انه بارانا خارج بكن السوري لو ماني او انا قال لك يعني دلتنگ بونه باشه gelek spas Can Roj. Binin bire hevala tişta kun li ser ekranê dibînin ihtimala şerê navxwayî li Tirkiye beriya heft mehan meweşan çêkiribû. Sazî Amerîkî Bloomberg eşkere kiribû ku li Tirkiye şerê navxwayî dertê. Ev hemî tiştê ku hûn dibînin rêza yekem, rêza duyem heta deh rêz hene belkî zêdetir. Ama welatê herî zêde xwedî rîsk xeta Sûr e dewleta Tirkiyeyê. Em dibînin hêdiyê derdkeve wale. Ya duyem jî hevan nuşkerema xwe ra besî hozat min vîdeoyekî par vekir vê sibê saet deha de min weşan çêkir. Tabii wê demê temaşevanê me zêde tune ne pir nehatiye temaşekirin ama ez ji wan rica dikim hema piştî vê weşanê guh bidin besî hozat ka çi dibêje di derbarê pêvajoyê de pir giring e. Can Roj tiştekî nebêje min xatir ji hevala bixwazin. زور سپاس شترا زور سپاس Malatya ve gelek spas bu hatine te. Cana wisa werî sürpriz bikî pirkî xweş dibim herê bî. زور سپاس Hevan no sibê dîsad aynî saatê de bi hêviya rojên xweş azad dem maş.